Belê carekî din êvara we bi xêr. Bi xêr be ji bo mêvanekî din. Mêvanê me vê carê Reşad Kobanê ye. Tu bi xêr hatî. Sax bî nêv xêrê de bû. Reşad ez çend rojek em te geriyan û heta me te dît. Erê rast. Baş me te girt. Tu zû zû nayê nayê girtin. Bi rastî ez çûm me Kobanê walla. Îdî bû me çû Kobanê me ediya miletê xwe kir ew kir. Her eyd derbas jî bûyî lê dîsa jî cejna te pîroz be. Cejna te jî pîroz be. Em kêfxweş in bi hatina te. Ez nizanim em ê bêtirî li axaftinê te guhdar bikin ya kem destpêkê li stranekî te yî tê çi bêje û dû re em ê biaxivin. Ez straneke dengbêjî ez xwazim bêjim Cebelî Mîrî Ekêrî. Strana Cebelî. De baş. Cebeliyem lorî lorî Dewrêş begê radibû pey Diçû alê Faris begê Dewrêş begê gololo Faris begê Dilê min dibê sed carî dilê min dibê Ez eb te dim sed devê ji rêzê. Sed kihêlî serî tewlê, sed mê firotinê, sedê dotinê. Ez e bizewcînim çarlawê te ji êlê. Tê bide min binefşa narîn sterka birbanga sibe rewşen xezala bêrîbana bi tenê. Lorî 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 Cebeliyê min lorî lorî. Fares begê radibû pê diçû alê eynê Faris begê golê li eynê mala ketê hatê mala me mîvanek ji mîvanê ebrê divê ez ê te dim sedevê ji rêzê. Sed kihêlî serî tewlê, sed mê firotinê, sedê dotinê. Ez e bizewcînim çarlawê te ji êlê. Tê bide min binefşa narîn, stêrka birbanga sibe, rewşen xezala bêrîbana bi tenê. Lorê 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 lorî. Cebeliyê min lorî lorî. Eynê radibû pê diçû alê binevşê Binevşê radibû pê xurmî dikete bejnê bîna baş bazirganê salê. Binevşê goleya dêwezê kanî kêm ji kanîkê Diyarbekirê 44 kanî derbûne li dorê. Wezê biçûkim nakime zewacê Eger bikim zewacê nakim xêrî Cebelî mîrî Ekêrî Bira cotê tejan berdê ji meresê Cotê kewan berdê ji qefesê Bira li ser sîng û berê min bike Seyd û nîçîrê Lorê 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 Cebeliyê min lorî lorî. Misade te xweş. Xweştir tu sax bî. Em ketibûn nav çîrokê de ha. Em tê de xwîr bûbûn. Erê. Ev çîrokên me destan in. Mero her car wilo yani cara mero xweşbîr dikin mero di bernameyê de. Saeta te xweş te xweş got. Xweştir tu sax bî. Reşad tu bi xweş Kobanê û mala te serê kaniyê bû. Kankî xwe. Ez ji Kobanê me navî min Reşad ji min re dibên tê me naskirin bi Reşad Kobanê. Eja Reşad carna dişkîn dibê Reşêd. Edê ez te ez kê ji te re ew bikim ez bi ji min re çend bi çend ewan bana min dikim bi çend nêvan bana ez pirnêv im. Yanî belkî bi kurmancî ji min re mersen ku kê bên banê kin Herin bana reşikê kin, reşik. Ha, reşê, te delalî dikin. Erê, îcar mesela wek dîn hinek ji min re dibên reşê, hinek dibên reşat. Yanî bi gelek nêvan bana dikin. Îcar tu nêrî li cem me pir nêvan dişkeyînin. Bi kurtî dibirin. Reşat ew bi erebî tê, yanî riya rast. Bi kurdî zatûn reşê, reşên tiştê. Ez ji Kobanê gundekî jê re dibêjin Rojavayî Kobanê gundê Minazê. Minazê, Minazê me erê. Xuyayî. Ez 2003 de ez hatime serê kanî. Û li serê kanî ji 2003 de ez mam hetanî roj îro piştî ku em şerê serê kanî û em derketin. Serê kanî derketin em hatin îcar li vêr kê li Hesikê em di kampê de. Di kampa Telayê da kampa serê kanî. A serê kanî. Bi erebî dibên telayê. Berê nêvlêkirê telayê. Erê. Yanî tu li memleket bû û tu ha serê kanî û ana tu koçber bû. Koçber bûne erê. Yanî gelek zehmet e. Merî ji warî xwe derkeve. Erê em di di welat de ne em ji welat dernekin lê bes ku tu tu deşe ew deşe welat warî xwe kî ji warî xwe derkeve erê warê dîn. Yanî bi meran pir pir zehmet e. Tu wekû di nava kampê de Dîsa hûn xebatê xwe yê hunerî dikin. Em ez bi xwe li serê kanê min min cî xwe di nav komê dengbêjiyê de jî digirt. Min stranê dengbêjî û folklor û stranê şorişgerî jî digotin. Ez di koma Şehîd Welat a bûm li serê kanê. Destpêkê koma Şehîd Welat ew koma Şehîd Mizgîn bû. Piştre ku piştî Şehîd Welat şehîd ket, Anî me nevê komê kire kom hatine guherin hinek bûne kom komê dîlana me kirine şehîd Mizgîn û komê ew me kire koma şehîd welat. Îcar piştî ku em koçber bûn em hatine vêrê îcar di kampê de me me navendek çêkirî heta niha navend hîn em tê dixebitine ew ne ew îcar li vêrê min cî xwe di li Hesikê Rêveberiya wê dide a kampê de ez a kampê dikim erê. Li Hesikê jî navenda Xabûr de ez min cî xwe di komê dengbêjî de girtî. He, grupê bavê Kawa wan, bavê Hewas û tiyê. Bavê Kawa ye, bavê Hewas e, Ehmed Hemzo ye, Zozanî, Necdet Mûsa û silavê me jî wan re hene. Wala ew grûpa we xweş e ha. Grûpê me xweş e. Ez dibêjim carna xwezî ev stûdya me cê dengbêjiyê wilo Giştî yanî mesela hejmarek wek grûpa we karîba rûniştiba me ne danişteme lê tenê mêvan cê mêvankî di duayê zêde bicex mêvan bin. Me dixwest wisa be ya carna em hinka ji we tînin. Carekê me bavê kewa anî û vê carê em me te anî me dixwest bavê hewa jî bînin lê rewşa wî tenduristî ne baş e. Em se bavê ew e bavê hewas wela ew bi rixmî ku bi vî emrî û bi vî ewî yanî Kedek da. Emrê xwe nêzîkî 84 5 salan. Pir caran ez têm têma navend nêrim berî mil navendê bû. Wala ew yanî pir pir jî maşallah û inşallah Xwedê sihetê dîsa bideyê. Amîn. Ana ew e rewşa wî tendirsiyekî ne ser heve. Selametî jê re. Sağ bî. Te li Kobanê te wek dengbêjî dikir ya wilo û ev dengbêjiya te qerka te ne weka Kobanê ye nizanim. Ne wekî Serhediyayê ew hinkî tu wa kar tîne. Erê. Ew Kobanê min berê stranê dengbêjî bîtir min li stranê dengbêjî gudarî kir. Yanî bavê min stranê dengbêjî digotin ne eno navdar bû ji xwe re wanî yanî Nav malê, nav malê. Nav malê de. Yanî belkî ez pê bandor bûbûm û wek din kes nehebûn di gund de hebûn. Şexsek hebû vê re digotin Daşo wî jî stranê dengbêjî digotin kasetê xwe hebûn. Bîtir min li ew ê gudarî dikir li Baqî Xido gudarî dikir. Stranê Cemîl Horo min gudarî dikirin. Yanî em hinekî bi wan bandor bûn. Û stranê folklor ez carna dibêjim, stranê şorişgerî. Li ser li Kobanê ez bixwe ez berî ku ez warime serê Konê ez li Şam bûm. Ez li Şam ketime tevkomê piştra em hatine Kobanê ez tevlî koma Botanê Kobanê bûm, min du salan min li wir kar dikir. Jar piştî ku ez hatim ji wê derke ez hatim ez diçûm em li wê re birove dibûn dihatim pê re me hat koma ew ê tune bû wexta ku ez hatime serê kanî kom tune bû. Hinekî ji bo zextê dewletê li ser komê kom ji hev dixistibûn. Ez hatim îcar me hevalê xwe din ê komê li ser wan geriya me ew kir me kom kirin. Me bi ser hev de kom kirin û me kom êng de me bi hev dixist dîsa me dest bi karê xwe kir. Ka me strankê dî jî li te guhdar bikin tê çi stranê ji me re bêje? Ez niha straneke şorişgerî bêjim. Li Rojava şorişger im. Li Rojava şorişger im wekî lata jî kevir im. Li Rojava şorişger im wekî lata jî kevir im. Axa welat diparêzim YPG me ji ogir im. Axa welat diparêzim YPG me ji ogir im. YPG me ji ogir im. Dîroka Kurdan me danî zor û sitem me hilanî. Dîroka Kurdan me danî zor û sitem me hilanî. Gulê azadiyê avdan li bajarê Waşûkan. Gulê azadiyê avdan li Kobanê Waşûkan. Li Şengalê li Waşûkanî. Rojava tu dayik e, her kesî hembêz dike. Rojava tu dayik e, her kesî hembêz dike. Kesê werê serdana te axa welat wê maç bike. Kesê werê serdana te axa welat wê maç bike. Axa welat wê maç bike. Li Rojava şoreşger im, wekî lata jî kevir im. Li Rojava şoreşger im, wekî lata jî kevir im. Axa welat diparêzim, YPG me jî ogir im. Axa welat diparêzim, YPG me jî ogir im. Wey saet xweş. Xweştir. Germ bû, xweş bû. Ev ji gotinê kê ne? Ha, va ji gotinê alavê Kurd in. Ew bi xwe niha ew berê li cem me ji serê kanî gelek stranê xwe dane. Yani hazir dayê we we gotiye? Erê hazir dayê. Tev muzîkê ya awazê wê. Na awaz awazê wê min dayê kî. Ema gotin gotinê wî ne. Gotinê alavê Kurd in. Em silavê xwe ji wî re dişînin. Silavê me ji yere. Ji ber gelek cara tê stranin din hebûn ew di hunê hundirê şoreşekî şoreşê de. Di hundirê şoreşê de. Ew ji bar me tu dûrê jî de bû yan. Erê di hundirê şoreşê de ew ji gotinê ew ene ji gotinê helbestvan Anahîta. Ji gotinê helbestvan Anahîta bûn û awazê Şîrgo Emîn bû. Erê ew di 2000. 14 de bû 15 de Xweş strankî gelekî xweş ew bandor kir. Ja piştî wê hinek yekî din ji Kobanê stran ew jî çêkir û Çêkir awaz Awaza wê bir, awaza wê bir, birî bû. Îcar biribû yani tiştê hane ku nexweş yani awaz kiribû axwe eno awaz a wê li ser ew kiribû an awaza min. Ew ew stran ew ya marûf e her kesî yani li hundirî şoreşê de awaza Ê tişt nabe gor gotî a min jî ma her kes zane a kê A kê erê rast e. Erê yani tadil xwe dikin yekî bêje meselen ez a te bibim û her kes zane a te be. A rast e erê. Yani ji bo min ne baş. Erê. Ji bo min ne baş. Ew ew stran gelek stran we hebûn bi rastî jî Erê. wê çaxê de bandor bûn. Erê bînê gelek niha merselen stranê me folklor hene. Gelek merselen kesê dîn birine merselen bînê ereba birine tirka birine ewan birine. Kirine ê xwe negotine merselen ji turasî kurdî ew ji kirine ê xwe kirine milkê xwe. Gotin li ser çê kirine. Ji xwe çandekî ne baş e. Gelek cara yanî ew difikira wa te dibê me çiya bi çiya nakeve lê çav bi çava dikeve. Dikeve erê. Yanî îro min gotinekî te awazekî te min bir û tu ne li vir i. Te yê wek ez dibêjim maya û ew li dûr i. Di navbera me de hezarê kîlometre ye. Erê. Û ez jî ji cem vanê hane ez dibêjim wela gotinê min e. Û te jî ji nifkî ya awaza min û ji nifkê di rojekê ez te rastî hevdu hatin. Erê. Û dinya jî biçûk bûye di riya telefona de alem dibihîzin. Yanî çandekî wilo ne baş. Ya jî carna eynî cumleyê, eynî hevoke. Piçkî guhertinekê tê çê dikin dibêje me çêkiriye. Ev di vir de hinekî gerekî wilo me ser in wekû hunermendê me va tiştî anê bal baldar bin, hesas bin. Yek keda yekî nexwe. Nexwe rast e. Yanî Dibe ku meselan merî heqî xeyrî xwe nexwe. Niha stranek stranek erebî belkî gel Bi nêv milet ketî ew awaz ew jî ji kurdî birine. Awazê xwe ew dibê hawa hat û hawa çû. Stranek erebî nizam kê ew nêvî Mehmedî çî. Yanî gelek nêv milet ketî û bew hinekî belkî guhertin tê de çêkirî. Lê gelek yanî mesela gelek stranê me ew gelek hene. Mesela Tirkan geleka birine, ereba gel. Ez xwe mesela nêrim tişne Kurdî û tişne hetanî Um Kelsûmê nêzikî hev de hene. Te nêrî yanî ji wir jî mesela awaz Kurdî û ew Me carna çawa dizî vire? Meselen Tirka hunermendên Tirk ji me birinin. Ê Ereb jî ji ê Tirk biriye. Biriye erê. Û me jî teqlîda ê Ereb kiriye. Em nizanê kê. Erê bînê ku tu herî malî xwe êng de bidizî. Yani em malê xwe ji xwe didizin û em nizanê me. Ê me erê. Erê ew rast e. Yani ev çand yani îja ji te bêjim ev dîwa yani ev dengbêjî yani wekû we wekû grûpa we ev grûpa a navê wê çi bû nizanim navê wê. Koma Şehîd Hogir. A tew bavê kawa wan. Erê. Ev ê dengbêjî gerekî ji xeynî stran gerekî hinkî lêkolîn lê yanî li ser li ser biko yanî kom bikin va strana eslê va strana ê go ê dengbêjî ha. Kê gotiye, çawa bûye, gotiş çîroka wê çi ye? Ê ev cîlê hanê hema tişkî dibêjin û nizan bê hema gotin dengî xweş e. Xweş e herî. Bes tenê çîroka wê nizanin. Niha gelek gelek stran hene Mersin. Gelek tu nêrî li çi li muzîkê wê gudarî dikin, li gotina gudarî nekin. Mersin va strana ji kur hatî, ji bo çi va strana çê bî. Mersin dîlanê me jî hene. Gelek dîlan hene tu nêrî tu darî li dîlana gudarî dikî. Vat Mersin çi dibêje, çi ji te re dibê, mewdiek xwe her stranekê, Mersinan her dîlanekê, her ewek çîrokekê didê, bûyerekê didê. Mersinan stranê me dengbêjî berê belkî ne ji dengbêjî ba ne belkî hinekî ziman ha me wan da kiriba. Belê. Herî. Yani bûyerê berê niha çîrokê ew e me strana Cebelî Mîrî Ekîrî got. Çîrokê Cebelî Mîrî Ekîrî çîrokek xwe ye. Cebelî wextê ku tê tê ser Ew ê dixwaze binefşê dixwaze bine qîza apî. Erê erê çîroka xwe ye yanî her straneke yanî dîrok in tarîx in. Dibe jî ku em yanî gelek na hunermendê me hene mesela dengbêjê me kevin hene tu nêrî ew ew strana li cem xwe veşardin na yanî ew nakin dem dibe ku nemirin mesela ku mir çû Erê erê bi xwe xistî bi xwe re birî tirbê. Erê bi xwe re birî tirbê nabe ku ve stranana ve çîrokê me kevin tiştê me ew bimirin. Kam em pirsê min xuyay zêde bûn ji ber ku wextê me jî em li gorî wê ez ê helbeskê bêjim û piştî wê jî hêdî hêdî em ê. Dîsa li te guhdar bikin. Ji xwe tu bi dengbêjî jî hakim î. Ez ê helbestekî li ser ew 29 şehîdê me yî gil li ê asayîşê wextê êrîş kirin bi dijmina êrîş kir, bi firoka êrîş kir. Ez ser wa bêjim. Dagirkerno, qatilno, bêbextno. Ji kê re bêjim bêbext û ji kê re nebêjim? Wilo li însan hatiye ku ji kirasê xwe derkeve. Wey li wê kî bextê xwe bavêje û li ser xwîna însan xwe bikin însan. Çima hêvî hene? Çima nirx hene? Çima rûmet hene? Û çima dişewitin bi destê însan? Daran çi kiribû? Axê çi kiribû? Zarokan çi kiribû? Xweza çi kiribû ji însan? Yê dibêjin em însan in, çi dikin bi însan? Ev ne felaket e, nexwe çi ye? Li Hemze Begê çi bû? Tabloyeke ku her kes nikar lê binere û ne jî bixwîne. Ku tembûr lê bidin wê di cihê xwe de bijemidin. Singa kê fire ye ku çîroka Hemze Begê bêje û di nêvî de nesekine û di hejmar de şaş neke. 29 dil, 29 gul, 29 rondik, 29 ayat li ku ketin û ji çavê kê û ji çi kezebê? Dagirkerno! Giçav û girî û dil û şikest çima û we nekir? Ji berê de guhên zarokên me bi topên we ketibûne. Ji berê de buhara me kiryarên zivistanê we baş xwendiye. Bera çavê dinyayê li kiryarê we girtî bin. Ma çav hene û bera pênûs li ser rûpelên şermê re ketî bin. Ma dest hene û bera xayîn her şirîkê te ku dolabê we bin. Ji xwe xayîn hene. Ku doza azadî hebe yê simbêlê xwe bi tewaşên dagirkera ba didin hene. Ge evîndar hebin be ku hene. Qedera vê axê ye qey gozîn bi memê xwe şa nabin. Ev ne felaket e. Li zora min diçe kêzikên ser serguhên dagirkera ba didin dibêjin em perperîk in. Wey tif û sed car tif li cins û esasê we. Ki bi nifira be, gotinê min tev nifir in. Ez ê we di nav de bifatisînim û ez ê kerba Hemze Begê 29 cara serê we dirxînim. Ez ê we di bin pîlavê 29 dayika, 29 bava xînim. Ez ê we biperçiqînim. Qene dilê vê axê rehet bibe ji kêzik û qijnik û zîwana. Dagirkerno! Ma wê her car dayikê me li ser kezebê xwe por bi xwe ve nexêrin û xwerî bi serê xwe dakin. Şev hene. Şev hene û derdê şeva jî giran in. Yê kezebê xelkê bişewitînin divê ha ji kezebê dayikê xwe hebin. Divê nobedarê çavê wa bin. Bi sebra me nelêhizin. Bi sebra me nelîzin mirin berê ji hebûna me reviyaye. Goştê laşê me tale çir re çir ji kênerê diranê kûçik û çeqelan e. Me egîd hene estexfirullah. Me egîd hene hey kurê nizanim çi. Darên we û axa we û esmanê we û sera erd û bin erda we dayikê we. Dayikê we ji dayikê me neçêtirin. Her rondikekî her rondikekî ji çavê dayikê me bi sed dayikan e. Bi welatan e. Bi sebra me nelîzin. Gel dikele, ax dikele, dagirkerno. Ji cara mero dikeve haletê di gotinê me jî bungê hevdû dikeve. Hev dikevin herî. Gelek cara wilo mero yanî te dît dibêje û dibêje û te dît gotinek din ket nav di di helbestê de. Ê bi rastî ji bo wa wa hevala me ro çi bê jî û gelek wa hevalên wisa şehîd ketin. Em sersaxiyê ji malbatê wa dixwazin. Em çîroka me ev bû, ka ya dîsa li te guhdar bikim. Ji ber te stranên dengbêjî dibêje, te a Cebeliyê Mîrê Hakarya got û di stran yek şoreşgerî û yekî din jî rengê dengbêjî te got. Ez bawer im bêhtirî xwe giranbûna te dengbêjî. Dengbêjî rast e erê. Gelek stran ê wek dengbêjî te ezber kirinin. Erê. Wekî Dewrêşê Evdî, Memê Alan. Her carekê min ê Derwêşê Evdî jî şevbêrkî we hebû min guhdar kir. Erê rast e. Erê. Îja te dît dirêj e. Dirêj e erê. Ê ka em te prova nekiriye ez barim ka ma wilo wilo bêj. Yanî wilo qet kî. Qetekî ez ê bêjim ew Çîroka Dewrêşê Evdî dirêj e. Stranê wî dirêj e. Hîcar Dewrêşê Evdî piştî ku ku tê dadkeve şer ew Tirk û Gêsan li hemberî hev disekinin şer dikin pê nikanin. Dewrêş nikanin. Wî çawa dikin dibê wela ku em vayî ewekê lê çê nekin muamereke lê çê nekin we vaya yanî megiya bi tinekê. Tînin wî dibin dixapîn dibina bajarê mişkan zati nigê hedbanê wî bajarê mişkan zati li wê derkê hesp dikeve dikeve herî. Hîcar ku piştî dewrêj dikeve kî tê ser edûl tê ser. Yani stranê ku niha ez kê bêjim qetek ji wê stranê Wextê ku edûlê dibêje. Wextê ku edûl edûl tê ser wextê dinêre ku edûl tê Ji xwişka Efer re dibêje dibê dibê simêlê min bade bi perê nemaneke dibê egalê min çatê birê min ke û ew bira Edûl were min di vî halî de nebînê. Wextê ku tê ser Edûl vê stranê ser de dibêje. Were heylo lo heylo lo heylo lo heylo lo heylo heylo lo delal Dilê min dilekî dîne çima bi kule wergî bibirîne Îro sê ron û sê şev ne Bala xwe didim dewrêşê evdî keke sêdûn Çima bi çarmanî bibirîne lo heylo heylo lo heylo lo. Hey lo lo delal Ez ê bask û qanada ji ku wînim Ez ê bask û qanada bixwexînim Xwe bi Diyarbekira malik şewîtî gînim Ez ê koma doktor û hekîma li serê delalê xwe bicivînim Tac û rextê xwe li cem koma doktor û hekîma rehîn deynim. Belkî careke din e ji caran e bi hukmê derziyan û dermana delalê xwe li bina nêkonî malê bavî xwe bibînim. Hey lo lo hey lo lo. Ew me got ku piştî ku dewrêj dikeve Edûl vê stranê bi ser re dibêje û za tu Çûye. Herî. Û darê ser dilovaniya xwe. Ê dibê piştî wî car Edûl son dixwe ino piştî wî ku ti kesî nake dibê ez piştî dewrê Şeevdî ez Mêr li me heram be. Erê ez ne liyaqî ti kesî me ez liyaqî axa sar û kefenê spî me. Ev vî sozî dide piştî. Ev çîrok bi rastî jî Destanekî yani bi êş bi êş. Bi êş rast. Min çîrokê me Kurda. Tu ji ê Derwêşê Ebdî bêje, ê Memûzînê, ê Siyamed û Xecê, ê Cebeliyê Mîrê Hekarî, ê yê kêm heker gimradiya wa bi hevdû bûn. Ille bi êş bi çîrok bû. Ji xwe çawa dibe çawa dibe destan. Wextê ki bêmiradî hebe dibe destan. Dibe destan rast e. Wextê bêmiradî nebe ji xwe wê çima nebe. Na na nabe destan rast e herî. Îja nizan yan çîrokê me ana bi hezara derwêş û edûlê me henin. Hene. Yanî tu bêje partîzanê me henin. Rast e. Şoreşgerê me henin. Bi qasî yanî bi qasî derwêş û edûla û hîn bêhtir. Bêtir in. Çîrokê we henin û em nizan bînin ziman. Bîne ziman rast. Yanî ana wekû erka we hunermenda dengbêja wekû çîrokên dengbêjî li ser meselen ev xort û keçên ku ji bo ji bo vî welatî xwe kirin feda. Feda qurban. Mane ew derwêş û derwêş û û edûl in. Edûl in rast e. Ew niha gelek mersen çîrokê me bînê tu bijî dewrêşê me gelek hene mersen li tiştê ku li serî kanî çêbûnî tiştê ku di kobanê de çêbûnî tiştê ku belkî belkî. Ti kesî nikarin bikirana. Û gelek mesela niha li serê kanê jî li Kobanî tişna me me bi çav didîn şer ku wextê diçûne şer bi çi coşê diçûne şer. Mesela carna wextê ku diçûne şer dadiketin şer te dinêrî stran digotin bi stran û bi coş û bi ew dadiketin şer. Dilîlandin, dilîlandin. Stranek bîtir hebû tê bîrê min e wextê ku çetan ban dikir bi navî Xwedê ban dikir. Wana zap zap zapê digotin û dadiketine şer şer dikirin. Erê wê çaxê ew bû yanî yanî ez çi dibêjim gerek ev ev bibin destan. Destan rast e. Ji erka me ye. Muvarge. Yanî erka te ye û hevalê te. Ser piştê kê te ser piştê hunermendan. Dibe ku va tiştê bûyerê ku bûyî tiştê ku çêbû em jî bîne ziman. Niha li cem me li kampê ez her kesî mesela her kesê ku şanober bin, kesê ku stranbêj bin, kesê ku Bira werine kampan, werin nêv îşigê milet kevin. Mesela niha cemel kampê her malekê çîrokeke xwe ye. Her malekê tiştek jê re çêbî. Her malekê bûyerek vê re çêbî. Yani her malekê îşigeke xwe ye. Li ber zarokekî bisekinî, bisekinî pirske çîrokeke xwe ye, îşigeke xwe ye. Ê dibe em xwe berdin nêv mesela Yani nav civatê nav civatê û mero wî berhemî ji civatê re bike malek malek milkek yani hûn li pêş bike wek sifrakê li pêş milet re ev vaya em van e tiştê ku bûyerê bi serî me de hatî tiştê ku bi serî me de hatî em van e ma wa bê yani ez dibêjim ê we wekû bi taybetî til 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 nav li kampa Serêkanî Ji wê zêde anet mesela wek te stranên gote wek wek ê Derwêşê Ebdî bi ê Cebeliyo bi ê yanî tu hemî ezber kirinin. Bi meqamekî wisa bi meqamekî wisa win dikarin di nav xwe de mesela ew grûpên we yên nêzîkî wê çîroka serê kaniyê xwe bêj. Bêjin, Bera bera wilo bi şêwaz belkî carna gotin lawaz bin helbetî ê go ew çîroka ser Derwêşê Ebdî gotiye ew stran gotiye bi çi rengî Kê anî kur heta heta li vê derê sekiniyê min e çi çîrok gotin bi hevdû destan e. Destan e rast. Yanî mero dikeve wê çîrokê de. Erê rast. Ez bawer im însan ji xwe re bike mereq û bike armancek wê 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 binivîsîne. Binivîsîne. Wê bike çîrok. Tiştekî em niha ji ber çi niha tu nêrî bîtir meselem Stranê berê mersine bîna Dewrêşê Evdî, bîna Mem û Zîn wek va stranê me berê çira mersine gelek dixwazî di kesî hane na na rojê îro kê te herê mersine straneke çêkî tu darî cem helbestvanekî tu jê re tu dibêj min re straneke ser wa we nikane wê hestê wê ew ê pîrê bes ew ew stranê me berê nêv bûyerê de bûn herî mersine jinekê digo Jineke mersinen ew bûyera ew ewa bi çav dî bi guh bîstê di bûyerê de bî. Mersin dayika digo ji wê rê me îro de heta ku giştî. Û ew me jî mersin kesên ha gelek helbestvanê me hene li wê kê yanî tiştne bi çav dîne. Û kan mersin werin bi her kesî re mersin va li kampê li derê dîn nêv ew de bigerin. In çîrokê wan kes nehene êşikê xwe dibêjin mesela pir ew hene mesela malekê zarîk bike dikanî şano dikanî şanoyekî çêkî dikanî stranekê çêkî dibe ku stranê me tiştê me çîrokê me ew nemirin dibe ku em em derxin yani. Kamê li çi li te guhdar bikin? Ez dixwazim niha straneke folklorî. Stranekî folklorî. A bewo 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 şîrîn şemala şevêwo A bewo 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 xirni genimê li mêrgêwo Şewqê dabû dinêwo şîrîn şemala şevêwo Şewqê dabû dinêwo şîrîn şemala şevêwo Şewqê dabû dinêwo xirni genimê li mêrgêwo. Hatme berê dostê û şîrîn şemala şevê û Hatme berê dostê û xirmê gelimê li mêrgê û Mehba dilê milê û şîrîn şemala şevê û Mehba dilê milê û xirmê gelimê li mêrgê û. berê dostê wo Şîrîn şemala şevê wo Hatime berê dostê wo Xirnê gelimê li mêrgê wo Mehba dilê me lê wo Şîrîn şemala şevê wo Mehba dilê me lê wo Xirnê gelimê li mêrgê wo. Saeta te xweş. Xweştir. Tu xweş dike û tu geş dike. Hem te dilê te me bi girî jî vedike û tu me bi coş jî dike. Ew stranê dengbêjî wan e. Divê mersine ku te stranek dengbêjî xemgînî te got dibe dawî wê jî straneke coş be ew. Ew bi rastî îro hinekî donî ez ji Kobanê hatime û dengê min ew hinekî yanî bîtir deng min re misaade nake. Carna ez jî wilo dibêjim te dît her carê ez dibêjim dengê min ketiye. Ez nizanim gelek care dibê dengê te temam û ê min jî ew bûye. Ji xwe bernameyê me wisa carê em dest pê dikin tê ber dawî îja em lez dikin em dibêjin ka wê zû em derbasî stranên bibin û xelas bikin. Ji ber bi rastî jî wextê me pir kin dibe û maşallah wextê dengbêjên wekî we jî em tînin gotinê wa zengîn in. Em dixwazin her li gotinê wa guhdar bikin. Ji ber stranên dengbêjî, destan û çîrok û wextê evîn û evîndara û qehremana em dikevin wa çîroka de. Em xwe ji bîr dikin, em stranê ji bîr dikin. Îja em tên daya bernameyê xwe, wextê me jî kin ma. Heker gotinên we hebin, hûn dixwazin bêjin ji bo bernama me bi, ji bo gelê me bi. Bi rastî jî ev bernama hanê jî kî hatiye illeh wekû mesaja xwe, gotina xwe kiriye û bi xatirê xwe wilo bi coş xwestiye em dixwazin nerîne te jî bixwazin. Bi rastî ez pir kêfxweş im ku ez bûme mîvanê bernama te û ez spasiya te dikim û spasiya kesê hazir û spasiya koma serdem ez dikim. Ji ber ku dibe bi dawî tê piştre gotin bêje ez ê xatirê xwe bixwazim tê destûrê bidim ez ê xatirê xwe bixwazim û piştî wê tê stranê bêje. Belê temaşevanê hêja em li vir xatirê xwe ji Reşad Kobanê dixwazin. Îca heta xelekekî din bimînin di xêr û xweşî de. Fîstan li wî gulgulî û nan ji bo reşgulî Berdaye ser wî milî ew nazika dêmgulî Fîstan li wî gulgulî û nan ji bo reşgulî Berdaye ser wî milî lê ew nazika dêmgulî Berdaye ser wî milî lê ew nazika dêmgulî. Gerdin dirêj çav belek her biçk li ser bûn xelek Jê hez kiro min gelek lê ew nazika dên gulî Gerdin dirêj çav belek her biçk li ser bûn xelek Jê hez kiro min gelek lê ew nazika dên gulî. Bejna spî dar ku hat Şev bû li min roj hilat Ronî li min kir şewat Lê ew nazika dêm gulî Bejna spî dar ku hat Şev bû li min roj hilat Ronî li min kir şewat Lê ew nazika dêm gulî. Ji min bir bê xeber navê xwe danî li ser Ji min re got lê neger lê ew nazika dêm gulî Dil ji min bir bê xeber navê xwe danî li ser Ji min re got lê neger lê ew nazika dêm gulî Fîstan li wê gul gulî honan ji poreş gulî Berdaye ser wî melî lê ew nazika dêm gulî Berdaye ser wî melî lê. Ew bi nazika dêm gulî.